Hikûmeta Sûriyeyê fermanê dide Asayîşa PYD'ê li bajarokê Rimêlan ku ji her karmendekî di warê niftê de kar dike CV'yek were dirustkirin, wekû dihat naskirin fîş. Ev yek wekû berdewamiyekî ji rêkeftina ku di navbera Kompaniya Niftê ya Sûrî û Asayîşa PYD'ê de di 31ê meha duwazdehan 2012an de hatî îmzekirin bi nirxê 180 milyon lêreyên Sûrî salane. Li gorî wê rêkeftinê ku Asayîşa PYD'ê wê nehtûriya bîrên niftê li deverên Kurdî yên di destê wê de û dergehên sereke yên bajarok wê bike û li gorî mercên Kompaniya Niftê ya Sûrî dibe hemî karmendên ku di warê niftê de kar dikin li Rimêlan û 40 Axa li Asayîşa PYD'ê vegerin bi mebesta tomarkirina zanyariyên kesayetî û nerînên siyasî û karê wan di partiyan de û gelek hûrguliyên din bi mebesta dirustkirina fîşekî ji her karmendekî re. Her wiha dibe li komînên PYD'ê vegerin ji bo van zanyariyan tekez bikin. Li gorî hin aliyan e ku ev tedabîr wekû berdewamiyekî ji karê rejîma Esed yê îstixbaratî li bajar û bajarokên Kurdî re ji berî şoreş dest pê bike. Wate ku piştî 5 salan heman kar û belgeyên rejîmê tên bikaranîn û birêvebirin di rêya Asayîşa PYD'ê re ji bo xistina fişarê li ser kesên ku li Rojavayê Kurdistanê mayîn ji endezyaran û karkerên ku di warê niftê de kar dikin. Di vê derbarê de û ji aliyê xwe ve xwecihiya Girkêlegê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyeyê piştî civîna ku duh bi vê mebestê li dar xistî, biryar da ku tu karmend li Asayîş û komînên PYD'ê ve negerin û zanyariyan bi destê wan nexin.